Hêzên Ewlekariya Hundirîn jin bi daxuyanîk ragihand ku wan sê jin û mêrek ku ji istixbarata dewleta Tirk a dagirkerê dixebitî girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn jin di daxuyanî de diyar kir ku vê torê hewl dida agahiyên li ser noqteyên li bendava Tişrînê û bajarê Reqayê kom bikin. Lê hêzên Ewlekariya Hundirîn jin ên di dezgeha ewlehiya giştî de ev tor keşif kir, nehişt armancên wan pêk werin. Vê torê hewl dida bandorê li ewlehiya herêmê istixrara wê bike. Lê bi saya hişyariya dezgeha ewlehiyê hewla wan a beriya pêkanînê hat têkbirin. Di daxuyanê de hat gotin ku endamekî torê li xwe mikur hatiye ku wan têkilî bi efserên Tirkan biriya wergervanan danîne ji bo ku agahiyên li ser noqteyên leşkerî û yên hesas bidin wan. Herî dawî di daxuyanê de hat gotin ku van 4 kesan li hember pereyekî zêde hin koordînat ji wan reşandine.